Belê ji bo ku em vê mijarê gotûbêj bikin li stûdyo endamê Polîtbüroya PDKS'ê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê Mustafa Cema mîvanê min e. Kek Mustafa bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be. Spas. Peyman ev du duyemîn car in Peymangeha Pêşxistina Demokrasiyê ya Brîtanî diçe Rojavayê Kurdistanê dixwaze wew tev dem û PYD li hev bîne lê xuya ye bi ser neket. Yanî bê ku te encama bi dest xwe ve bîne vegeriya. Sedem çi ne? Yanî nikarin ev dezgeheke Brîtanî ku we nêzîkî hev bike. Hûn çima nikare çima nikare we nêzîkî hev bike? Belê ew girêdaye bi helwesta siyasî ya PYD bîtir bi rastî yanî ez wan kesa baş rast dikim berî niha jî gelek car em li gel hev daniştine me ev tişt anî ser ziman cohdê wan tê meşkûr e bi rastî yanî xelk ne berketîne ji bo ji bo pirsa me dixwazin me li hev bînin tiştek gelek hêja ye em jî dixwazin li hev bên bi rastî. Lakin mixabin helwestek siyasî li cem PYD heye taro jî îro jî tişkî qebûl nake û hemû jî dizanin yanî çi peymanê ew rêkeftin bû çi bû nabêna me wan da pêk hat Hewlêra yek û du û Duhok mixabin yanî taro jî îro jî xwe nadin ber berpirsyariya xwe û qebûl bikin ji bo ku destê Kurd destê hev keve. Ev gunehek gelek mezin e yanî xelkê me pê tê êşan, pirsa Kurdî tê êşandin. Ev mesûliyet bi rastî li milê PYD'ê ye. Belê, tu nerîneke konkret berbiçav we ji wan dezgehên navdewletî re yan jî bi taybetî vê peymangeha Brîtanî re we pêşkêş kir. Meselen ji bo ku hûn li hev werin şertên we çi ne? Hûn çi dixwazin? Belê yanî niha keke dil bixwin yanî îtîfaq hene. Yanî tiştine heye berê em di hev gihîştine hev îtîfaq ser bûye piştî ku bi rojan û pê dizanin danûstandin ser çêbûye heyanî îtîfaq ser bûye. Ne bi qolayî tu her lehze tu karî îtîfaqê ser tişkî nû bikî. Baş e Pêşmerge Kurdistana Sûriyê ê ku perwerde bûne li Kurdistana Başûr Çima nayê qebûlkirin? Wek bira ji wan re, wek heval ji wan re ew jî biçin şerê DAIŞ bikin, berevaniya xwe bikin di ber miletê Kurd û Kurdistana Rojava de. Ê baş e, tiştek nayê qebûlkirin, mixabin yanî. Madem nayê qebûlkirin, eva felsefake, eva siyaseteke, bingehek jê re heye li cem wan e. Gorî wêna karê xwe dikin, gorî wêna teserufatê wa tê, gorî wê jî nema karin têkevin tu îtîfaqa û tu girêdan bi terefkî dî re bi rastî. Yanî tiştekî seyr e heqîqeten xelkê me îro tê êşandin, xelkê me çola dikeve, bî çû Ewropayê, çû Tirkiyê, wezekî nexweş çêdibe. Pêlana ez nav lê bikim a navnetewî ne navnetewî jî bike manî hema ya îqlîmî li serê Kurda hîn heye, DAIŞ heye, xeyrî DAIŞ heye. Wezek gelek xerab e yanî. Kurd bi hacetî ku destê we destê hev dabe bi rastî. Ji PYD tê xwestin ku qebûl bike xeyrî xwe wê çaxê ew îtîfaq çêdibe û cuhdê va kesa jî tê cî xwe. Kek Mistefa, Mihemedê Musê ez jî wek sekreterê Partiya Çep e û endame di Rêveberiya Xweser de dibêje her rêkeftinek, lihevhatinek êdî bi we re çêbibe wê li ser bingeha çalakkirina Rêveberiya Xweser be. Yanî divê ji bo ku hûn hev werin divê hûn di Rêveberiya Xweser de cih bigirin. Belê. Hûn amade ne di rêveberiya xwe ser de jî? Na, li cem me ne meqbûl e. Em ji ber ew îdara hane em nabînin a şer'î, em nabînin a durist, em nabînin a ku di xizmeta pirsa kurdî de ye. Îdara ji kurdî re hey tê xwestin, navê wê otonomî ye, navê wê fîdralî ye, bes yanî şeklek ji îdare ji bo kurd tê xwestin. Ew şeklê hane divê îtîfaq li ser bibe. Tiştê wan bi aqilê xwe danî li aqilê me nayê meşandin bi rastî. Divê tiştekî nuh bê. Ew tiştê nuh Ez bawer im û qenaetê min e jî yanî ya Duhok ew îşkalî hel helek jê re danî. Mixabin cardîn wana qebûl nekir. Cardîn bi serî nekirin. Ez dibêjim hek ku ev yanî hinek dilşewatî li cem wan, hinek qebûlkirin li cem wan hebe ji bo ku biratiya xeyrî xwe jî qebûl bikin, hevaltiya xeyrî xwe qebûl bikin, divê hinek Veger ji a wan hebe, ew vegerin, em ê li cîkî karibin bigin li hevdu, îtîfaqekî nuh wê tişekî durist bê. Rûsya edî kete Sûriyê, edî bi balafirên xwe derbasî nava Sûriyê bû. Ev jî bêguman guhertinekê di rewşa Sûriyê de çê dike, çi li derve çi li hundir. Ev ev bêhtir zerar gîhande we hîşt ku PYD li hemberî we helwestên xwe tund bike yan jî bi rastî ketina Sûriyê ji bo we weke hêzên li derveyî tevdemê hêzek bû, quwetek bû. Walla bawerê min belkî helwesta PYD xwe. di wê de hinkî dibîne ew bi pêwendî li gel wê dibîne xwe xurtir dibîne di vê meseleyê de. Hatinê Rûs li Sûriyê bi rastî ta niha jî mumkîn e hinek bêjin fayda Kurd lê heye hinek jî bêjin na wela fayda Kurd lê nîne. Her du canib jî gor tehlîla tu bikî tu karî xwe bigînî ino mumkîn e fayda hebe mumkîn e nebe jî. Lakin Hatina Rûsya muadelatê hundirê Sûrî li hev qeliband. Li hev di wê li hev qelibandinê de yanî di wê li hev qelibandinê de hûn bûne çi rewşa we bû çi kek Mistefa yanî weke ene kesî ez dibêjim yanî waw edî hûn pê dihesin ku hûn gelek tiştan wenda dikin bi taybetî piştî ku Rûsya kete hundirê Sûrî. Yanî mixabin ez dibêm yanî muşkila me Encûmena Niştimanî Kurdî yanî hinekî jî helwesta wê girêdayî bûye îtîlaf jî wek endamek tê de. Mewduê Sûriyê di hevdu hatê girêdan bi rastî. Biryar ne Encûmena Niştimanî Kurdî tenê û ne ya îtîlaf tenê ya her du ku bi hev re wek Qiwa muarada wek hêzên ku ê dijin îro. Ev ne bi hev re dibe biryar bê standin. Û hêviya me ew e ku karibin demek nêzîk de wek xwe bigihînin hevdu û karibin vê meseleyê baş dîraset bikin ku bikin helwestek siyasî nû û wezî fêm bikin. Gelek spas endamê Polîtbîroya PDKS'ê Mistefa Cemal mîvanê me bû. Zor spas. Mîvanê te jî.